Navê wê navekî eserî Ermeniya lê kirî. Navê yanî heywanek mero hebê biweldê yanî ew berî wextê xwe jê dibê ev helikê min e. Fêm kir. Û minteqe heme Ermenî bûn û em di nav wan mezin bûn. Heyata îctîmaî bi me re em wek bira bûn. Berê gelek xweş bû. Ermenî bûn û kurmanc bûn, ereb tê tune bûn. Tenê maleke ereb pê ve tê tune bû. Yanî zehf xweş bû. Dawetê wan dibê derya bûn, dahûl û zirne bûn. Eh, savarê xwe dihêran, dikelandin, genimê xwe bi destar dihêran. Destar hemû bi destara dihêran. Dişande pey keçika, keçik diçûn her her roj şevekê malekê dihêran. Ha wilo diçûn ha. Şebeş tanî ji wan re tirî ji wan re tanî ev yanî. Ongî xwarina me qelî bû, rûnê erebî bû, nanê tenûrê bû. 1965 de 67 mal bûn. 1948 de hicra çêbû, wextê Tewhîd Cumhuriyet Sovyetî çêbû, Ermenî hicra bi şekl am çêbû. Yanî gundê mucawir dora me heta Til Hemîs teqrîben. Bakur, Şerq hemû hicra çêbû 48 de. Piştî Herba Alemiyê Tengê Tewhîd Cumhuriyet Sovyetî Ermeniya hicra xwest. Ji Rûs, ji Sûriye, ji Iraqê, ji Îranê, ji Libnanê ev yanî ev milet xwest ku bar bikin. Ji war digot gerevan. Gerevanê wa bar dikin û dibirin. Berê dihatin çîrok ji me re digotin. Kilamê mezin dihatin bi bêrka me. Dihatin çîroka ji me re digotin. Ev bû wele. Xweş bû yanî gelekî xweş bû. Em weke xwe û bira bûn bi hev re. Em wê hesabî bike miriyê wa dimirin cilê xwe neçûtin heya ku ku mala digeriyan law. Wilo yanî qedir hebû ha.